Tevî şert û mercên koçberiyê û dorpêça hikûmeta Şamê, koçberên Efrînî yên li kampên Şehbayê dimînin, mûnetên zivistanê amade dikin. Malbatên herêmê her sal mûnetê an jî mûneta salê yên weke laçer, zeytûn, penêr, mekdûs û çend cûreyên din amade dikin. Ev hemû cûre berhem bi keda bi ked û destê jinan tê çêkirin û ji bo demsala zivistanê tê hilandin an jî tê hilîn. Tevî koçberiya bi darê zorê lê dîsa jinên Efrînê yên ku koçberî Şehbayê bûne di çêkirina mûnetê de berdewam in û her sal beriya zivistanê amadekariyên çêkirina mûnetê dikin. Koçbereke Efrînî ya bi navê Fîdan Osman dibêje, her sal bi hatina werzê zivistanê re ew hazirtiya xwe di çêkirina zeytûn, laçer, tirşo û çend cûreyên din de dikin. Em hir guçber ne lê em li ser dîsa li ser oxê xwe ne em ji orî xwe dûr neketine. Em nêzîkî welatê xwe jiyan dikin. Em hir û hesabî jivistanê dikin. Gerçi ji me were xwestin diyalî mûnetê de bi taybet. Hir û em dibên pîşa me jivistan e, em me hesabî xwe û mûnetê kirî. Destpêkê em ê ji we re navê gêndiya hewl din û derbazê binê bi çi rengî tê hazirkirin, amadekirin ji bo pêkatiya malbetê. Ê Silafîna me dest bi lêçerî hejîro kir, mîsmê hejîro bî. Me çû hejîr hanîn hatin, me got em ê bi lêçer kin ji bo debara jiyana xwe jivistanê. Lewna em însanî guçber ne. Ger însanek ji warî xwe guçber bî, em wek dibên çanda xwe ji bîr nakin. Li ku dibê mila bibe em ê çanda xwe bi bîra xwe wînin. Hiro li vi derê em hesabî xwe dikin destpêkê me got em ê debara xwe derbas bikin. Me Silafîna lêçerî hejîra çêkir. Pê re em derbaz lêçerî tirê bîn. Her mîsîmê tiştekî teban tiştek tê ber çavê me re derbaz dibe. Me lêçerî hejîra çêkir. Di pê wê re me mekdûs çêkirin.